Vê carê yek bi navê Selîmo Lawo ye. Ev qewimandin bi xwe evîndarî çêbûye di navbera keç û xortekê de û anka wê li hevdu vegerînin bê çi navbera wan de çêdibe. Çawa tê zanînê gêra vê dîrokê welatê Serhedê ye. Wiha reng e ku li welatê Botan jî pir tê gotin û navdar e. Ji ber ku herêma Dêrika Hemko ji kevn de girêdayî Botan bû û ê heyanî vêga jî erf, rabûn û rûniştandin û girêdana wan û zaravayê wan digel govend û dîlanên wan û dîrok û stran, sêrîlî, payîzok hemî jî yek in. Cudabûn tê de nîne. Dîrokên ku li Dêrikê û deverên wê têne gotin, li Cezîrê, Şernexê û Hekarê jî eynî wan e. Ji ber ku ev hemî êl û eşîr ji her du deveran tên dîtin. Weke Harûnan, Kiçan, Kerran, Jîliyan, Meman, Teyan, Mîran, Hacîbeyran, Goyan, Batuyan, Dêrşewyan, Erohiyan û pirên dîtir. Lewra çand û kultura wan yek e tevî beşbûn û perçekirina Kurdistanê jî hîn tu kêr û bandor li dîrok, stran û dîlanan nebûye. Heger bûbe jî pir hindik û kêm e. Ez dixwazim di vê mijarê de dîroka Selîmo şirove bikim û bi temamî berdest û darîçav bikim. Her wekî di xêzên firdikên wê de em dibînin ku Selîmo dergistiyê keçikê ye. Wî û wê pir ji hevdu hez kirine. Lê di dawiyê de keçik tiştekî neqenc di Selîm de dibîne. Ew jî girêdana wî bi yeke dîtir re bi rêyeke ji riyan ku Selîm ji xwe re dost û yarek din dîtiye. Ew yarik yek jinobî ye. Selîm dora wê digere û jê re guharekî zêrîn pir xweşik û buha dikire û tîne dergistiya wî agah dibe. Lê çaxê Selîm tê cem ku wê bixwaze, keçik pir zivêr û aciz dibe. Heyanî gotinên çevr û pîs jî jê re dike û dibêje êdî here ez ne li gorî te me. Kilê çavê min hemî dizî ye û te guharê bê morî û lewleb û yeldiz ji yarka xwe re aniye û kiriye. Êdî ez ne xurdeyê te me. Tu yekê li dêr dide û yekê li bizmêr dide. Ji xeynî te xort pir in. Bedlîs, Heleb û Mexer hemî xortên genc û hêja û paqij û delal in. Êdî bi riya xwe de here û bela xwe ji min veke. Tiştekî te li cem min nemaye û em hew hevdu nas dikin. Ji bo zanînê jî ev dîrok di ber govendên giranî re tê gotin û geh jî di ber paleyê re dihate gotin û di serhêrkê re jî. Rewah, ritim û awaza wê pir xweş e. Gotinên wê pir li hev hatine, hemî gilî û gazinên keçikê ne ku Selîmo dike. Ev dîrok jî xêzên wê ducar ducar têne gotin û li hevdu vedigerînin wê dîrok anka li gor rewaha wî xwe şirove bike. Dîroka Selîmo em ê anka li gor rewaha wî û ritma wî û gotinê wî ê serrast dibêjin ku çawa dihate gotinî li gor Kurda û tarîxê de hatî gotin. Te ji min çi ye, te ji min çi ye, Selîmo lawo, te ji min çi ye, te ji min çi ye, te ji min çi ye, Rezîlo lawo, te ji min çi ye, te kilê çavê min dizîye, Rezîlo lawo, te ji min çi ye, daye jinka jinobîye û Selîmo lawo, te ji min çi ye, daye jinka jinobîye û Rezîlo lawo, te ji min çi ye, guharê yarê morîye û Selîmo lawo, te ji min çi ye, guharê dostê morîye û Rezîlo lawo, te ji min çi ye. Tu ji min vebe, tu ji min vebe û Selîmo lawo, de ji min vebe, de ji min vebe û de ji min vebe, Rezîlo lawo, de ji min vebe, guharê yarê bilewlebe û Selîmo lawo, de ji min vebe, guharê dostê bilewlebe û Rezîlo lawo, de ji min vebe. Meskenê xortan Helebe û Selîmo lawo, de ji min vebe, meskenê lawan Helebe û Rezîlo lawo, de ji min vebe. Te ji min dîsa, te ji min dîsa û Selîmo lawo te ji min dîsa, te ji min dîsa, te ji min dîsa û Rezîlo lawo te ji min dîsa, Gui herê yarê biyel dîsa û Selîmo lawo te ji min dîsa, Gui herê dostê biyel dîsa û Rezîlo lawo te ji min dîsa, Meskenê xolitan bedlîsa û Selîmo lawo te ji min dîsa. Meskenê lawan bedlîsa û rezîlo lawo de ji min dîsa. Tu ji min bigere de ji min bigere û Selîmo lawo de ji min bigere de ji min bigere û de ji min bigere û rezîlo lawo de ji min bigere Guy herê yarê bi cewhere û Selîmo lawo de ji min here Guy herê dostê bi cewhere rezîlo lawo de ji min here Meskenê xoritan mexere Selîmo lao de ji min here Meskenê lawan mexere Rezîlo lao de ji min here. Hin jî li cihê ku bêjin Selîm lo dibêjin Selîmo loy loy. Yildiz Ji gotina yildiz hatiye gotineke tirkî ye, ew bi xwe yildiz e. Lê bi kurdî ev gotin stêrk e. Mexer çi ye? Mexer tîra çandiniyê ye, çaxê ku wê ji kevir û kuçan paqij dikin. Piştî ku me dît, yara Selîm, dosta wî, dergîşa wî birra, Selîm qewtan û got te têkilî bi yeke dîtir re çêkiriye û te zêr û morî û kilê çavê min hemî dayî wî. Selîm bi rastî dev jê digere û diçe. Di wî hingî de keç poşman dibe. Dîsa tavê ser Selîm bi maneya ku ez poşman bûme ka bê keç çi dibêjî cardî. Ev yariya yariya Selîmo laho yariya ev yariya yariya Selo selo yariya xwe nava hûrbariya Selîmo laho yariya xwe nava hûrbariya Selo laho yariya qebra teng û tariya Selîmo laho yariya qebra teng û tariya û Selîmo laho yariya veger meşte hêviya Selîmo laho yariya veger meşte hêviya û Selo selo yariya qebra teng û tariya û Selîmo laho yariya Ew war warê yariya û Selîm û laho yariya bi mana dibêjî ez heneka dikim min henek kir temam dikim. Ev yariya û henekin Selîm û laho yariya ev yariya û henekin Selo laho yariya derdê dinyê gelekin Selîm û laho yariya Derdê dinyê gelekin Selîm û laho yariya Derdê çavê belekin Selo laho yariya Derdê çavê belekin Selîm û laho yariya.